ji bo rawestandinê li ser vê mijarên hemeberê xwebidina bajarê Newcastle yê Brîtanya jê de Doktor Pêşeng Abdulhenan endamerê xistina mala Kurdî li Brîtanyayê bi mere ye. Doktor êvarbaj bi xêr hatiye vê bultenê. Destpêke de çawa hûn derfetê ji xwendevanên Sûriye û bi taybetî yên Kurd li Brîtanya hûn peyde dikin? Mûgo êvar baş. Xwedem li mala Kurdî em wek benem weke destê xwe didin her kesî dixwaze xwendevanê xwe temam bike li Brîtanya. Em berwan alîkarî dikin di her her wir. Em bi hem têkeliyê zanîngeha, hem jî rêxistina application-a ji wan re, hem jî wek bin şîr û meşîretê jî em didin wan heya ew dikihên ciyê dixwazin jî. Bi taybetî jî tiştê wek bin pere em alîkarî wan dikin eger zan bin rê çine, eger zan bin wê çaw biqedmînin ji wan re. Yanî em her yek bixwaze were cem me mê em dêjin tu bes bixwîne êdin jî gir ser me yanî em wê karî dikin. Belê doktor, dema hûn çine cem aliyên berpirs hûn xwendinê ji kesan re peyda dikin, aliyên berpirs bi erênî li we guhdine we an jî bi çawa ye? Wala bi taybetî li Sûriyê mişkiloka me heye. Medreset me 12 sal in û li Brîtanyayê jî 13 sal in. Îja em ew zehmetî di wir de dibînin. Heger xwendevan tên heger mekteb xelas kiribin û destpêka zanîngeha li Sûriyê kiribin, îja dev jê berdabin jî hatibin vir em kalin têkelî bi zanîngeha bikin. Heya niha jî yanî wek bin me kanî bû em têkeliyê bi wan re bikin û her kesî çi dixwast me ji wan re tewam kir. Bi taybetî xibreta me tê diçê bû. Em zanin niha kî jin zanîngeha bi taybetî bi Kurdê Sûriyê re, bi Sûriyê re ya bi şekil am yanî têkeliya dike û dixwaze hez dike penaber ceman bimînin. Mixabin bernameyê Brîtanî a zanîngeha ne yek e, yanî her zanîngeh serbixwe ye. Gav xwendevan tê ba me, em têkelî bi her zanîngeh penê dikin. Heta niha em rêkek pir xweş derbas dikim were. Belê Doktor Pêşeng, dema ev xwendekar derbasî dibistanan an zanîngehê bûn, ev xwendekar pêwîstî xerciyan e. Gelo çawa ev xwendekar xwe debara xwe dikin, gelo hûn kar ji war peyda dikin, an alîkariya wan dikin, an hûn çi dikin bi Wala ew bi xwe çî ma dikî ser nû tu dikî jan merheleyê de tu xwendinê de. Heger tu xwendinê zanîngeha cara yekemîn dikî, alîkarî gelek heye. Yanî Merokanê alîkarî ji hem ji hikûmetê Brîtanî bixwaze, hem jî ji munazamatê çerîtî bixwaze. Em jî alî wan dikin di ve alî de em pêş wan dikin rê çine, ji wan dixwazin yanî. Me mişkîla heya niha nedîne di va werî de. Lê wekî din gava te zanîngeha li Sûriyê xwendî bi tu hatî li vir bixwaze wek bi magîster û doktora temam bike, her kî zehmet bîn di wir de çê dibe. Ew jî riyê dwê hene, ew jî em kanin alîkarî bikin ji wan re teqdîma talebatê wan û em bixwazin her kesî kanibe pera dê wan em wan bici bînin, her kî zehmet bîn tê de heye ew. Bes heya niha xwendevanê dixwaze zanîngeh bixwin cara silef, mişkîle tîne ye ji ber em karin riya pêş wan kin, ev mişkîle gelek tîne ye ji ber. Belê doktor, dema van kesan xwendina xwe bi dawî kir, gelo derfeta kar ji wan re wê hebe an jî te problem li pêşiya wê hebin? Wala hesab tu çi dixwînî jî hesab jihadbûna te. Yanî eger tu însanekî jihadî bî dikî jî werî de bê kar wê hebe. Brîtanyayê jî xwendevanê dixwe yanî ê Brîtanî wala ê ji derve Brîtanyayê hatine, mişkîle tune kanin kar bibînin. Em dixwazin ew karê ew xwendinê li vir dikin rûkî ji rûja vegerê welatên me avakirina welatê me fêdê li wan bike. Em dixwazin ew kar hebe. Sebî wanî jî her tiştî li ve welatî dikin, em dixwazin fêde bê ji wan re. Mişkîle tune mecalê şixul de, lakin vê tu jihadî bî alî xwe. Belê, Doktor Pêşeng Abdulhenan endamê rêxistina mala Kurdî li Brîtanya ji bajarê Newcastle. Gelek spas bo dewbeşdariya û hêviya serkeftinê ji we re dixwazim.